Hello. Çend? Ruhê wan însanê xwe wan şehîdê xwe de ditewîn. Wekî hûn dizanin ev teqî sedemê xwe yê siyasî pir bû. Sedemê xwe îdeolojî pir bû. Ne tenê teqînên nû. Armanca dijmin û nehîret û neyara ew bû em li ser rûyê erdê nemînin. Lê nizanin ji kevn û ezel de dîrok bi pênaseya me hatiye nivîsandin û dijmin çend cara fermana rake, teqîna çêke, zaroka li bin xaniya ve bihêle, dest û linga perçe bike, laşa bê serî bihêle, her em xelas nabin û em ê li pê doza şehîda bin. Şehîdên me wê bine rênas ji me re û em ê jî bi ser wê rê de bimeşin. Careke dî Xwedê hemû şehîda birehemîne û serê Êzîdxanê sax bê û serê malbatên wan şehîda sax bê. Ez navê xelkê Nahya Til Izêr, em navê hezar şehîd û birîndarî xêrhatina û hemû dikim. DAIŞ wextê kete Til Izêr de bîna berî ev peyker, ev simbil, ev nesba şehîda ê xist. Min çi posta kargeriyê û îdarê wergirt bi ewa hevala û birayê xwe Fêsel Me rabû ev ev nesib nû kir wekû nameyek ê bênimetiya wan. 72 ferman hatine ser xelkê me Êzîdxanê. Her 72 fermana erdê ji me werdigirtin ji dijmin re dima. Ji Başûr û Bakur, Tirkiya, Îran, Kurdistanê, Sûriyeyê. Yekem Til Izêra şehîd xelkê Til Izêr erdê xwe nehêla piştî hezar şehîd û birîndarî. Her wisa encama wî DAIŞ'ê wan tîrorîsta ev keç û kurên me Li beşa nuha çalakiya û festîvala û îstî'rada dikin. Ji ber bi zend û bendê keç û kurê de Sîbayê û Tilizêr û Girzerik û Rembûsî û gundê Berçayê Şingalê e parastiya. Her wisa xizmetgozarî hûnî ce'dad bîn ji muqeberên û ji berê çêtir. Her sê micemî mejalxama û teqîmene hate paqijkirin. Emîn hok kobriya çêdikin û proje da vê çêdikin û daîrê xwe hemû me çêkirin. Berpirsê daîra hêla wan birayê me ne û xelkê Til Izêr in hêla wan de amadeyî ne. Em karê xwe dikin. Bi ac û Mûsil bi şêwekî fermî dayîn û standinên me re dikin. Me digot em daîra wan çêdikin digot nema saxlemî, perwerde nuha merkez sihî tê de çêkirin û medresek tê de çêkirin. Ez soz didim wata medrese ve dibê xizmetgozarî hemû dihadir bin çi medrese çi nexweşxane pîr qaymeqaymê beac Bi WhatsApp min û midîrê avê me projeyê avê dayê û îşele berî serê heyvê me li kehrebê şixulin. Hûn jî bîhna xwe li me fireh kin. Şingal 13 11 2015 hate rizgarkirin. Li 2018 nû kehreba wê hat. Ev heyveke xelkê me wî vedigeriyê. Ez destxweşiyê li van malê şehîda dikim û ev her di sid malê vegeriyaye senterê nahiyê û Rembûsiya û Sîba Şêx Xidir û Xwedê van şehîda birehimîne û sopasiya we dikim gelek memnûn. Rêveberê Nahiya Til Izêr Birêz Celal Xalo. Bi teqîn em xelas nabin. Her mê bijîn û her mê hebin. Bila îro zarok ji we re bibine taştê, lê sibe hûn jî kê şîva me bin. Niha li ser navê xelkê Til Izêr û malbatên şehîdên Til Izêr bila berêz Mehmûd Berxeşî pêrem ke. Li Til Izêr û Sîva Şêxidrê keha berî ve 13 sala li vî cî 313 şehîd bûn, çi zarok û çi jin û çi kiçik û çi mezin heta feqîrê xelqa li vê derê li vî cî de hate şewitandin ve berî 13 sala. Ew jî kî bûn ew jî her her ew ê ke vê carê bi serê me kirîn li sisê heşt berî ve şeş sala bi serê me kirîn her dîsa ew bûn diviyan me nehêlin û diviyan em ciyê xwe terka ciyê xwe bidin û diviyan me xelas bikin lê em ji vî tiştî bi qewettir bûn wiha veya ev rîsaleke nehûka îro hebûna vî xelkê hemûyê li vê derê çi xelkê Til Izêr û çi ne xelkê Til Izêr ev rîsaleke ji dijmin re bila zanibin innehu em terka ciyê xwe nadin. Û şehîdê Til Izêr û Sîbayê ne bes şehîdê Til Izêr û Sîbayê tenê ne, ew jî weke van şehîda hemûyê şehîdê dê Zidxanê hemûyê ne. Lê mixabin heta niha ji aliyê hikûmeta Kurdistanê jî ve û ji aliyê hikûmeta Iraqê jî ve heqê van şehîda û malbatên van şehîda negehiştinê tê û ne hesab kirin ke şehîdê fi'lî ne li eqlîm û ne li hikûmeta Iraqê ke hûn zanin jî şehîdê êd ma êd 14 heşt ê keveberî 13 sal li vê dê şehîd bûyîn, hatine hesabkirin ke şehîdên ne di fi'lî li ser hikûmeta Kurdistanê ve bi tenê ratibê wan 250,000 e, lê pa şehîdên ke ê di wan 650,000 e de em zanibin çend firqa me û van e. Li vî alî jî hikûmeta Iraqê jî şehîdên wan ê di Iraqê hiqûqê wan hemû gehiştê tê, erd danê tê, ratibê wan danê tê, teqaid û çend îstihqaqat tê şehîda hemûyê ji re hesab kirin. Lê mixabin tiştekî şehîdên me nehate hesab kirin, ew jî ji ber çima bi tenê çima em êzidî bûn, ev ev ji me re nekirin û şehîdên me hesab nekirin şehîd. Lê em ê mînin li Til Izêr û mêr vegerîn û înşala saleke dî xelkê Til Izêr û malbatê Til Izêr hemû li vî cî vegerîn û saleke dî dîsa ev ê vê karesatê sax kin û ev tişt nayê ji bîr kirin ji ber ev hate hesabkirin û fermana heftî û sisiyê ji ber ne tiştekî kiçik e li saetekê de 313 Şexsê Êzidî bêne kuştin û bêdeng li vê derê û bi tirş 1200 bête birîndarkirin, ev jî têde hesabkirin fermana ke tu miqabilê bikî bi ededê Êzidiya innehu l alem hemû de Êzidî melyonek nîn ke rojeke ew weke vê de li saetekê de ke bi tirş 313 bêne şehîd kirin, ev jî ev jî fermaneke divê ev jî weke fermanê di me dî berî nuha ev tişt neyê ji bîr kirin. Careke dî hûn hemû xêr hatin ser sera û ser çava û herekî harîkariya me kirî û qinata televîzyonî û elamî hemû bi xêr hatin, em gelekê ji we hema memnûn in ser sera û ser çava. Til Izêr û gundê Izêr bi her duwara sîba Şêx Xidir agir bi ser we de dibarî lê her hûn bûne xweragir. 44 kes li vî gundî de şehîd bûn. Niha jî Hisên Xelîl li ser navê xelkê vî gundî û li ser navê malbatên şehîdên vî gundî wê axaftina xwe pêşkêşî we bike. Ez gelek memnûn ji hatina we ku hûn vê dirê hadir bûyîn cihê vê bûyerê a 2007 li çardehî meha heşt. Bi navê xwe û bi navê xelkê gundê Ezêr ez supasiya we dikim. Heke we bersiva dijmin îro da hûn hatine cihê Ê hadîta vê dê ya 2007 li çardehî meha heşt ez gelek memnûnê we me heke we ev şehîdê di me bîr anîn û bi navê malbatê di şehîda bi navê xelkê gundê Izêr ez ji vê axaftinê didim û ji vê galegalê dikim ez sersaxiyê ji malbatê di şehîda re dixwazim û şehîdê di 73 fermana ez bi bîr tînim û bejna xwe li ber wan de ditewînim û sersaxiyê ji malbatê di wan re dixwazim. Û înşeallah bersiva a dijmina me da û em niha vegeriyane ser axa xwe û ava xwe û ciyê xwe, bi sayîta Xwedê û sayîta YBŞ'ê û YCŞ'ê û Asayîşa Êzîdxanê li vir nava çend qewatê Iraqê hemû li vê dirê hadir be, kurdê kurê Êzîdya li vê dirê hemaya me nekiribûna, em nehatine vî ciyî. El sisêy heşt jî sala 2014 sisêy heşt hek ev kurê dê Êzîdiya ev qewatê ya beşê li vê dirê ba ev da ku xwîşkên me nedikevne destê DAIŞ da. Ev rastiyeke bila dinya hemû zaniba. Ev bersiva dijmin e. Dijmin ji niho paşî bê nimeta. Mazal kurê me, xortên me çek û sileh rakirin, li ber dijmin wê sekinin, em tehediya dijminê dikin hecî dijminê me bê. Bila xwe biceribîne, dostê me jî bê, em ê destê xwe biratî bi dostayî kine destê wî de. Û supasiya we hemû dikim, hûn hemû ser sera û ser çava hatin û xêr û silamet hatin û supas bo.